وزیر درve Almanya serdana şingal kir. Dêkem wêzgeha serdana xwe da li mala pêkvejiyanê li Sinûnê ji le mezin û zarokên Kurdên Êzidî bi cilûbergên Kurdî û gulan hate pêşwazîkirin. Piştra geriyanek di nava mala pêkvejiyanê kir ku navendeka roşnbîrî ye li Sinûnê. Analîna Beyerbok piyaseyeka taybet digel wan her sê kiçên pêşwazî lêkirî encam da û giftûgoyek digel kir. Ew jî bo roda û behsa wê giftûgoyê dikin. Goda viaha go cilka xwedkin go SP go etçîna go et êzidiyayna go spas û piştî geçû badek mirsa. Beyerbok di nava şingal jî geriya û serdana bajarê kevin kir. Ji nizîk ve xelik dît û jê ra got ez hatîme ji nizîk ve rewşa we bibînim û guhdariya we bikim. Xelkî jî daxwaziyên xwe gihandine û jê ra gotin bi tenê Xwedê û Almanya piştevanên me ne. داخوازی ما داخوازی کرد ما گو شنگاله که خراب بوده ما گو بلکه نیش مرا آواد کن اون وضعی شنگالی که خوشت کن ما افگوتی تی Dîmahî wêzgehê serdana wê gundê Koço bû ku Daeş mezintirîn komelkujî li encam dayî. Digel gundiyan serdana goristanê kir û gul li ser gorên qurbaniyan danan. Ji nizîk ve kesûkarên qurbaniyan dîtin û hem bêza ronduk û êş û azarên wan kirin. Li dîmahîkê firavîn digel xelkê gundî xar û lêdwaneka taybet jî bo rodaw da. Verhindern, aber wir können dafür sorgen, dass dem Opfern ئێمە نەمانتوانی کۆمەڵکوژی ئزیدیەکان ببینین و پشتگوێی بخەین. ئێمە لەگەڵ قوربانیەکان وەستاینەوە هەرچێکی پێویست بێتین بۆ ئەوانمان کرد بۆ ئەوەی نەوەیەکی دیکە ئەو کۆمەڵکوژیە مرۆیە لەبیر نەکات. ئێمە لێرە لەگەڵ یان دەوەستینەوە و هاوکاری ئەو کەسانش دەکەین بۆ ئەوەی بتوانن بگەڕێنەوە وڵاتی خۆیان. Almanya piştî kontrolkirina şingal palpiştiya darayî bo çendîn projeyan li deverê encam daye. Projeyê herî giring dabînkirina pareyê bo rakirina mîn û teqemenê û paşmavên şerî ye. Bi tenê li sala bûrî 5.8 milyon metrên çargoşe ji mîn û teqemeniyan hatîne paqijkirin bi hevbeşî digel rêkxirawekan nêvdewletî. Ji ber ew qurbanî û zehmetên xelkê şingal û Kurdên Êzidî di destê Daeş da dîtin, wekî ku taybetmendî û giringiyeka taybet li ser asê navxwe û nêvdewletî hebît. Serdana Wezîra Derve Almanya eke ji wan nimûneyan û hêviya avedanî û vegera şingal jî zêdetir lê diket. Nayef Remezan Rodaw, gundê Koço li Şingalê.